Gelek min li Iraqê dikene êkem û êkem im jî min bi xwe qenaet bi xwe ye çunke ez bi xwe ji gelek met'am û carbîn me ve got sehd kemê ku şûlo min on ya olemekê. Li destpêk ku vê codo vebiye ve heta evroke ez ê vê şûlê dikem. Şûlo min îş ez gelekê lê razî me. Her geştiyore kê manteqê bîtin û yê derê bîtin yek cor têtin dixwtin û di berdewamiyê de tê. Çunke ez tiştekî çêdikem kes çi cor li lî min nerazî neçûye derê ku yo bi dilî nebîtin an tiştekê nexweş bîtin. Kerema Xwedê ye û mosyekîş ez çêdikem yanî ez nabêjime te gelek min li Iraqê dikene êkem û êkem im jî min bi xwe qenaeto bi xwe ye çunke ez bi xwe ji gelek met'am û carbîn me ve got sehd kemê ku şûlo min an ya olemekê. Elhemdulillah çi qusîrî bît niye li çêkirinê û li cêyî û tertîboto û memnûnê di Xwedê ne. Mosiyet me nûke hewsloyê hevlêrê zûr bîn, qel'edize, doq û qu ev cêye ne. Şêwozê me ji her êkî şêwozeke hey, yê min îş xisûsîye yê bi min ve. Yanî kes her êkî şikleke hey met'ame, her met'amek şêwekî çêdiket. Yê min yê min bi xwe ye. Nisbet xwe bêjim me du fer'ê teyn. Êkê li beheştê yê duyê ji ez im lêre û çêkirina min îş yo tebîî ye. Bê xelta û melta û wekû met'amo nîme ez. Her kesekê têtin bixwtin yo bi dilî nebît bes bi wijdan bilo derkevîtin û çend mosî ji gû dibin.